Kombûna Jinan a Zenûbiya ya Reqa bi armanca pêkanîna azadiya Rêber Abdullah Ocalan û danasîna komploya navneteweyî panelek li dar xist. Panel bi amadebûna tevahî rêxistinên jinan û rêxistinên civaka sivîl hate lidarxistin. Di panelê de nîqaş li ser komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan û pergala îşkenceyê ya li Îmraliyê hatin kirin. Her wiha hate gotin ku armanca komploya navneteweyî ji holê rakirina felsefeya Rêber Apo bû. Panel bi dirûşmên Azadî ji Rêber Apo re û Bê serok jiyan nabe bi dawî bû. Ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan em weke Kombûna Jinan a Zenûbyayê panelek li dar xist. Di panelê de me nîqaş li ser komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Abdullah Ocalan û pergala îşkenceyê ya li Îmraliyê kir. Meha Sibatê ji bo me meheke reş e. Em weke jinên Bakur û Rojhilatê Sûriyê banga azadiya Rêber Apo dikin.